Berî çend rojan xudanê vê malê li gundê Kamyanka vegera da ku mala xwe nûjen bikit û baxçê xwe paqij bikit. Me ew li nexweşxaneyekê nêzîkî bajarê Îzyam nas kir ku bo çareseriyê hatibû piştî lingê xwe ji dest dabû. Wî bi merbêlê nêzîkî 20 mîn ji baxçê xwe înan derê lê bi xeletî yek ji wan di bin pêwî ve peqî. Огород мы перебили. Me baxçê xwe ji nû ve çandibû, her tişt baş bû. Lê min dixwest dewrûberê wê û malê baştir paqij bikim, lê mînek bin pê min da peqî. Berê gundekî paqij û xweş bû, lê niha bûye daristan. Hemî mal di şerê payîza borî de wêran bûne. Piştî nêzîkî şeş mehan ji dagîrkirina Rûsyayê, Ukrayna hindek dever rizgar kirin. Tiştekî me tune ye. Motorên elektrîkê dan kesên ku li vir diman. Lê pêwîstiya wan bi stomeniyê heye ku ew jî buha ye. Li dewrûberên gundî pisporên pîçkirina mînan rêkan ji mînan paqij dikin da ku karger bikarin elektrîkê û jêrxanên din vegerînin. Ну, минимум років 10, це точно. Dibe ku bi kêmî 10 salên din vekêşe, ji ber ku jiyan berdewam e û mirov bawer nake. Bahoraz dibêje ew heşt kesên din li gundî nas dike ku endamên leşê xwe ji dest dane û du kesên din ji teqînan çavên wan zerar dîtine. Ew bawer nakit sax bimîne û bibîne ku gundê wî cihekî emîn e bo jiyanê û neviyên wî yariyan tê de bikin. Ну, как вам сказать? Ma ez çi bêjim ev e nefesa min ya resen bû. Ez berê diçûm nav sirûştê û min masê digirtin. Ez niha xanenişîn bûme. Dibe ez bêxem bame û di masê girtinê dabame, lê şer çêbû. Niha Ukrayna şerî dikit da deverên din yên di bin kontrola Rûsya derxit. Tîmên pîçkirina mînan dibêjin bi hezaran mîn û alavên teqînê li vê devera ku rojekê di bin kontrola Rûsiyan de bû hatine pîçkirin, lê gelek jî mane û bo xelkê li wan deveran dijîn metirsî ne. Raporta Heather Murdock, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.